Li devera sîstema rojê herî tarî de ji xwe re dizîvirê. Taveke goyê bi zehmet germ dike lê germbûna wê têrî nake. Bi şiklekî nexuya û bêdeng dizîvirê. Neptûn gêrstêrka herî dûrî rojê ye. Dabêşandina dûrbûnê de gêrstêrka 80 ye. Dûrbûna wê ji dûrbûna navbera dinya û rojê sih qatî bêhtir gerek e. Neptûn di sîstema me rojê de gêrstêrka herî dûr e. Ev dûrbûn ji çar demsalê goş 40 salê dinyayê pêk tên çêbûye. Yanî zîvirgeheke ku 165 salên dinyayê de dawî dibe têne holê. Neptûn ji bo yê ku gelekî dûrî germbûn û ronahiya rojê ye, qeşayî ye û tarî ye. Di nava wê de sîskeke ku ji ya dinyayê qatek û nîvî mezintir heye. Ev sîsik ji 145 gêrstêrkê têne holê. Ji qeşaya avê û ji silîkata kevir çêbûye. Qasî ku em zanin berdewama gêrstêrkê bi ewran dorpêçkiriye û ji okyanûska goş qeşaya avê, amonyak û metanê pêk hatiye çêbûye. Ewrên gêrstêrkê hê bêhtir ji helyum û hîdrojenê çêbûne. Ev jî dewsê metanê dihêlê û dihêlê ku okyanûs şîn xuya bike. Ewr ji dûr ve bi rûgirtineke sekan û cemidî xuya dikin. Lê ji nêzîk ve bahozên bihêz vê bêdengiyê xera dikin. Bayê gêrstêrkê gorî bayê dinyayê pênc qata xurttir in û saetê de xurtbûna wa digihe 1200 mîlê. Ya rastî ba gelek xurt in û li ser dîwarê deng re jî derbas dibin. Li ser vê gêrstêrka ku ji bahozên cemidî lê çêdibin re ekosîstemeke bêdeng ku ji dorêz û peykan ava bûye heye. Şeş dorêz Neptûnê dorpêç dikin. Di hineka de kevana dorêza yan jî piçikên tozê hene. Wekî dî li dora gêrstêrkê 14 peyk digerin. Ya herî mezin Trîton e. Navê xwe ji kurê xwedayê behra antîk Yewnanê standiye. Trîton xwediyê volkaneke qeşayê ye û belkî jî xwediyê okyanûseke bin erd e. Gelek tiştê ku werin keşifkirin li ser Neptûnê, dorêzê wê û peykên wê hene. Tenê amûreke fezayê Voyager do ev cîsmên kozmîk ziyaret kirine. Lê gelek çîrokê vê gêrstêrkê ji bo yî pêşerojê di dawa wê de veşartîne.